Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûnamraz e. Eva mû geştinê xelekeke dî ji bernamê Stûnamraz e ku bernamekî taybet bi êzdiya wê girêda ye. Bînerê hêja di vê xelekê de ku dê me mêvanekî ciyawaz hebit ji hemû mêvanê dîn yê çend xelekên borî de çoyîn. Ji ber ku di vê xelekê de me mêvaneka bêjin hunerê şêwekarî dê hebitin an ku hunermenda şêwekarî yek keça êzidî dê hebitin. Me fer dît wekû stafê bernamê Stûnamraz e ku em hem wekû piştevaniyek bo wê û karê wê hem dîsan em pênasînekê li ser wê bizanîn ka karê wê çawa ye û ew xwe niho mijûlî çi ye. Ew jî hunermenda şêwekar Neda Welîd. Neda xan tu xêr hatî bo bernamê Stûnamraz e. Gelek memnûn. Spas ya dikim. Xêrendar bin. Neda Akam bi şivê piserê dest pê bikeyn. Bijîn kengî te dest bi karê xwe yê hunerî kiriye, karê şêwekarî yan ku resmî wan? Belê. Ewel şî destpêka destpêkê spasiya dikim gelek bo vî bernameyê. Destpêka min hunerî dest pê kirî ku zarokî nîbû. Dayika min yanî harîkar bû li gel min ê, babê min harîkar bû li gel min ê. Hewa kiçkanî û heta îro roj yanî dayika min çêt kir ev kar e. Min jî çeko bi çeko yanî ji kiçkanî de heta no ez li şûyê fêr bûm û heta no ez gel li vî karî berdewam bûm. Yanî wextê bijî dayika te şik karê hunerê şîwekarî dikatin. Yanî tu li ber wê rûniştî te lê direnî ka çawa şiwe kirin te bi xwe fikr û ew ji wê girtin yanî malûmat. Belê dayika min yanî wê kar çêdikirin ew ji karê wênan çêdiketin. Ji kiçkanî de yanî wê wêne çêdikirin ez çûm li dev rûniştim. Min li wê direnî wê çawa çêdikirin. Ez jî çeko bi çeko min nefsî wê çêdikir û roj bi rojê ez tawir bûm û heta îro roj yanî hemdullah dayik û bavê min yanî harî gel min e. Yanî tu neçe bêjîn medreseyê ya ku te xilas xerî dere ku bo vî karê tu niha dikeyî? Nexêr yanî mewhîbe ye ştek min ev ji kiçkaniyê de ew ez zarok neçûme çû dewraya û kesî yanî derve ez fêr nekirî me ji xêrî ku ez ji dayika xwe fêr bûm. Û ji dev xwe ez fêr bûm. Para pitir karê te ser çî ne? Ew ê karê tu niho çê dikey ser çî ne para pitir? Yanî girêdayî bi çî ve ne? Bi jinkê ve ne? Bi zaroya ve ne? Bi wan cînosaydê ser êziyan de hatîne yan çî? Ez ser cînosaydê êziya çê dikem ku li ser van kîşkê ji destê DAIŞ derkeftîn. Ser fi fermana ser me de hatî muanetê xelkekî xelkê me çêkem. Tiştê xirê yanî muanetê tu ser kişkê ji destê DAIŞ derkeftîn. Halê niho min lewhek heye ser sebaya DAIŞ. Ez gelek ser vê lewhê şo dikim ku ez pihêlim diyar bit yanî ev ev tiştê bi serê kişkê me êzdî hatî nav destê DAIŞ de çawa revîne, çawa xwe xilas kirîne, çawa muharebe kirîne bi zidî vê vê unfî, bi zidî vê vê zilmê bi serê yan de hatî. Yanî tu bijîn dê diyar key wan tabloyê xwe dan ku lewhê çêkirin ku ew zilm û zordariya bi serê keçikê dê zêde hatî ku tu hemûkê tewhekê de dê diyar kirin bo xelkê. Belê. Ku cûne ser de êzdiya tiştê bi serê wan hatî firmana bi serê me hatî. Ser şingarê min heye du sê lewhek min çêkirîne. Ser belengazê min çêkirîne ku ev xelkê me yanî Bi halê dikim ez diyar dikim di van wêne de ku bilingaziya me ya vî xelkî xirê ku bi şêwekî ciwan bi karekî ciwan rismînim. Diyar dikim bo vî xelkê me ku bilingazî çawa ye, tiştê bi serê êzdiya de hatî çawa bû. Belê. Belê no ev bihîn ev tabloyeke li nikme lewheka li nikme ev ser çi daxivitin ev no ev ber me. Belê. No ev ev lewha min çekirî ser Koço ye. Ser vê cûnîsayta ser Koço de hatî. Yani ser gorên koma bêjin meqabir cemaî. Belê belê ser meqbera Koço min çekiriye. Min hale kiriye yanî diyar dikim ku bi hezarata xelkê hatiye hatine kuştine bê yanî bi xedir bi xedir hatine kuştine. Bi tenê çend wê êzdî bûn. Belê ser ser xelkê me miletê me êzdiye de. Ku min hale kiriye diyar dikim yanî Mianetê wan di vê wêneyê de ev xelkê me yanî ku yanî ev xelkê hate kuştin bi xirb xedir û bi Yani evet mesela bêjin ve goreka namûdeceke şu an namûdecê bêjin cinîsara bi serê êziyan de hatiye. Yani ew zilm û zordariya bi serê êziyan de hatiye ve êk ji wan nimûneyê bêjin ew jî gorên bi komên koço ku Mixabin yanî gî koç û zelam û jin û zaro hemû gelek Xir bi xedir mixalîfî hatine kuştine. Belê me dê bo bînerê hêja jî deynê derkin ku eva nimûneke ji karê wê, karê bêjin hunermenda şêwekar Neda Welîd eve ji ser bêjin gorên bi komê Koço. Eve nimûnek me înaye belku dehan nimûne wê heyne li malê çêkirîne ser cênosayda Êzidiyan, ser wan keç û jinê êdan rivandin, bêjin hem ser aliyê bêjin tebîetê ve jî digirêdayîne, ser kesanên bi kesaniya ve jî bêjin lewhe heyne. Neda Xan bêjin heta niho te piştdarî me'rada kiriye ser van dewan? Belê, heta niho min yanî bi tirş şeş heft gelek me'rad ku min muşareke pê kiriye. Min lewhe çêkîne ku min lewhêt xwe bi wan erz kirîne. Êk ji wan munezema li Tirkiye Batmanê min muşareke pê kiriye, lewhêt min erz kirîne. Du jê êk jî hatiye firotine rastî. Ew şêwe hatiye firotin ser Unif Zidil Mera bû. Min muşareke sekekê dî yanî Daxilî Kurdistanê kiriye. Belê belê li Duhokê min kiriye muşareke, min li Erbîl kiriye muşareke. Gelek me'rada de muşareke kirine. Belê kampa min kirine ku yek jî li kampa Şariye me'rada Hîviye. Du sê careka min lewhê xwe arz kirine min Xelkê ew ew li wê derket hazir bûyî çawa li lewhê te direyîn yanî karê te çawa lê direyîn çi digotine te bo wan lewhê te? Ev xwe min du car yanî ser çar pênc mewazîa çêkir. Yek jê Unuf Zidil Mer'a. Wextê wan dîtî nasî gelek bi dilê wan bû ku fikra min çêkirî yanî fikreke xerîb bû gotin. Yani bêjin ew tiştê te diyar kirî bi wan dilê wan bû yanî Belê wan gelek bi dilê wan derkeftin. Belê. û min wêneke dî çêkiriye yanî bo hem nefs şê bo me'rada min çêkir li kampa şariya ser tebî'ê bi şêwê ecnebî min çêkiribû ser tesaqut thelc yanî barîna belê barîna baranê ku yanî ehlamê piçûk e etfa ehlamê divan zaroka bo musteqbelî çi hilm dikin vin mesela her kesekê bi vê tebî'ê yanî hosa bîn vî ciwaniyê ku yanî her sal me divê divê vê ciwaniyê bînîn. Leda Xan, diyar e ku her kes kesek karekî biketin hindek bêjîn astengî di pêşê de heyne yanî bêjîn tu weko hunermendeke şêwekarî çi astengî di pêşê te de heyne ku tu berdewamî bideye karê xwe? Ev xwe rastî min min ho min meşru'ek heye ku ez me'redekê vekim. Bes min îmkaniyê nîne. Yanî gelek min divê te ku ez vî karî bikim bes kes nîne de'ma min biket rastî. Yanî ez hêvî dikim ku kesek hebitin bo min her kesek hebit harîkariya min biket ku ez vê me'redê vekim û ez van wênê xwe vî karê xwe erz kim bi wan ê bi şêweyekî ciwan û tiştê bi serê me êzdî hatî bi wan diyar kim. Van kîşikê zilm dîtîn bo vî kesî yanî şêwekî ciwan van wî nede erz kim. Belê Neda te behsa meşrûekî kir yanî me bi xwe bihîst ku li bere tu lewheke mezin ser şingarê çêkir yanî heke te bêjîn destê harîkariyê bo te bête kirin yan jî cîhetek dema te biketin ku tu wî ew lewha mezin ye bêjîn tabloyê mezin ê ser şingarê cûrisayê de şingarê tu kemil key. Belê. Rastî min ev karê yanî ez gelek pê fikir dikim vij mêja. Min bes min îmkaniyê nîne ku ez vî tiştî bikim. Min divê te yanî ez vê lewhê çêkim. Lewheke geleke mezin e. Ser karîta Şingarê ye. Demê DAIŞ hatîne Şingarê û yanî hosa bi serê kişêd me Êzidiya hatî. Xwe rê tu wênekî da çêkim. Çawa unf zidî wan hatine îstîmalkirin. Çawa bi hezarata xelkê Şingar revîn. Şingarê û ji xarê Şingarê ji xêr derê revîn. Û tiştê bi serê wan hatî her çend ku her kîjeke Êzdî ruhbekê eyîşiye. Her her yekî qeseteke ye vêce ez muhale dikim di vê lewhê de vê lewha ez nû de çêkim. Her kes her kesekî ji van kîşke ku qeseta wê di vê vê wênê de çêkim. Vê wêne bi şêwekî ciwan diyar dikim. Tu diyar key dibêjî her kesanekî meselen ew lewha te çêkir te ser dan bêjin te şingarê dana ew lewha her kesanekî seredana şingarê biketin ew ê lewhê bînitin yanî tu qaritin pê lewhê de bizantin ka ew cinûsayê de çend mezin bi serê êziyan de hatî. Belê. Belê. Neda Xan, bijîn tu bes karê resmê destî dikeyî yan jî hindek karê dî dikeyî tu hunerî? Ez karê resmî dikim û hem nefs nefs li weqt min karê nehtê nehtê çêdikim ku ez xiyatê dizanim çêkim. Ez van kara dikim. Yanî bo nehtê wan te tiştek kiriye çêkirî ne? Ne rastî min çênekiriye. Çunku min îmkaniyê nebû. Kes nebû de'ma min ket bo vî tiştî. Fe yanî sêvîdar im ku hege êk qaritim bo min yanî harîkariya min ketim ku ez karê xwe berdewam bim hem bi rismî û hem bi nehtê jî. Belê Neda xan bijîn bi rismî de çî elwana îstîmal dike çî sebgan îstîmal dike avîne meselen mayîne bêjin hindek sebgê dîna êdiyê tey yanî ev lewha meselen ev lewha nor berma çî sebgî hatiye çêkirin çî Ev wêne min çêkirî no haliyên haliyên karê ez dikim xirek bi zeytî ye. Zeytî. Ez baxê zeytî belê. Berî niho rastî ez risasî ji çê dikim enî bi fehmîm. Bes haliyên haliyên îtîbada min xir ser zeytî ye. Ew tablet min xir ser zeytî ne. Bire em bînîn nedexan yanî te te carekê behs kir jî yanî em bînîn ku ev karê te hosa yanî pêtivî îmkaniyeke madî heyne. Belê rast. Yanî kî harîkariya te diketin yanî bo vê çendê yanî bi rastî jî mesrefek bo re divêtin û niha şev wekî dibêjin wez'ê aborî me hemû jî têk çûyî yanî kî harîkariya te diket da tu berdewamî bidê karê xwe. Belê ew xwe min îmkaniyê nîne bes ez ez halê dikim ku yanî ez lewha çêkim û ez tişta daber dikim elhemdulillah yanî dayik û bavê min harîkariya min dikin vî tiştî ew de'ma min dikin. Heganî. Yanî wan bijîn dê ku ba bi te piştevaniya te Belê, dê ku ba min piştevaniya min bi hemû tiştî. Belê. Baş e. Ne daxil eke bêjîn musteqbelen çi li te li ber heye çêkeyî yanî meselen efkarê berê çi fikir te heyîne çêkeyî musteqbelen? Musteqbelen yanî min divêt ez me'redê vekim. Ev ê me'redê vekim û bo vê Yanî min ev mala didane bo musteqbelê xwe. Yanî ku destpêkeke nû bo min, destpêkeke nû bo jiyana min, bo karê min, karê min ê fennî. Hem nefs li weqt bo yanî. Yanî bo paşeroja musteqbelê te, bo musteqbelê mala te jî yanî hem bo ji aliyê madî beşek hem ji aliyê bêjîn fêrkirina bitirî ye karê hunerî yanî û ji aliyê nefsiyê beşek lê mirteh bin. Belê rast e. Belê, nedexan bêjîn niho hindek kesan bêjin weadek tiştek dayîne tê bi te meradekî li derekê vekin tiştekî çêkeyî? Ew xwe yanî hindek kes heyîne gotîne min dihayî tekim. Bes yanî ez mihtacî pêtivî me yanî ku hêj kes ku vî fenê min yanî belav ken. Hêjta yanî kes harîkariyan bikin yanî rastî de'ma min e kêm e gelek. Belê naxanim bigîn gel Instagramê te me gelek carî lêtrênî ku para bitir tu wênê te yê şexsiya te çêdikî kesane çêdikî ew çî ne? Belê ew ez xelkê tirsmînim yanî ez mihal kem vî karî bi xwe mal da şol dikem hem nefs li weqt çunku kes nîye de'ma min vê jî bi xwe mal da şol dikem xelkê tirsmînim bi diraf yanî kesekî bivêtin bo min wênê xwe virê diketin ez tirsmê wî çêdikem. Heta no rastî min necahedeke mezin îna bi vî tiştî. Yanî her kesekî min çêkiriye wênê wî yanî mutefacî dimîntin. Gelek bi dilê wî ye. Heta no min necahedeke yanî karê xwe xirekê min necahed vî tiştî ye înay. Belê. Nedexan te tu yê bijîn yê misteidî ku tu dewra bidê hindek kesanî dî ku bêyî fêr kene bê karê te hunerî? Belê. Ew xwe halî sino dewra dema hindek kes me heyne. Ez dewra deman dewrê te'lîmê te resmî ji bîdayê bi xwe ji bîdaya resmî heta yanî ku dest şol kem gelek şol kem heta ku muhterif bin yanî wekî milê bên û yanî min min bi xwe nesta xwe îmkanî heye ku yanî ez dikarim ku dewra bideme xelkê. Û yanî her kesekî bivêt ez musteed im ku harîkariyê Dewra tu kê dikê lê? Xwe li dewra li mal didam. Yanî li mala xwe? Belê yanî min cihekî sabit nîne ku ez nîne ku cihekî taybet e bi girêdayî pişolê te be yanî te nîne. Belê. Lê baş e daxwazê te çi ne cihê peywendîdarê taybet ev ê karê hunerî yê şêwekarî cihê wan bijîn daxwazê te çi ne ji wan da ka harîkariya te bikin hem ji aliyê madî hem ji aliyê manewî ve be te harîkariya te bikin ka tu berdewamî bidê karê xwe. Ew xwe daxwaziya min ye yanî min heye bidivêtin ewel şî bo vê me'reza min çunku min min gote te berî no min divêt yanî êk de'man biketin û her kesekî bi qar bo vî tiştî harîkariya min kir bo yanî bi hemû nahiya ve û hem nefs li weqt min divêt yanî rastî dewra bi dema xelkê xelkek yanî kesek bo min Mektebekê tiştekî êwekî veketin ku ez vî karê xwe bo bo vî xelkî diyar kam û bes yanî. Yanî bijîn hêviya te bijîn hêviyeke geleke kiçkok e lê bo te geleke mezin e şêk ew bi ku bo te bijîn me'radek bê te vekirin bi lewhê te te lewha gelek heyne yanî girêdayî hemû aliya ve bijîn yanî te ew bijîn îmkaniyet heyne ku lewhê te ku tu me'radekê vekî sîh 40 50 tablo tê dabin lewha. Na îmkaniye nîne bo vî tiştî bes ez hêvî dikim yanî ku harîkariyê bikim bo ku ez Lewha gelek çêkim yanî ev xwe ez mihtacî gelek lewha me ne halin tabloyê min lazim e bi tiriş 25 tablo hazir bin cehiz bin xwe min îmkanî ne bo vî tiştî ez bikim. Belê Nida xan ez bêm demê meş nemaye heke peyva te dimayê tiştek te hebitin yanî bîjî. Belê peyva min a dimayê min divêtin kesek harîkariya min ketin ku bo vê me'rada min niho çêkirî. Demekê bo min yanî her kesekê bo min demekê yanî biqaritin biketin û hem ez ez dikarim niho yanî min îmkanî yanî min îmkanî heye ku ez niho dewra bidim dewrê resmî. Fecaha yanî ge ê qartin ku mektebekê tiştekî li derekê bo min veketin ku ez dewra bidema xelkê û Yani ew xwe ehlamê min yani tiştekî besît e. Bele. Bes ba yani min min îmkaniye nîne ku ez vî hilmê xwe yê kiçkok heq bikim. Fa min hîvî heye yani her kesekî biqartin ku demekê bo min biketin û bi te harîkar bit li gel min bo vê me'redê ku ez biqarim vekim. Baş. Em jî dengê xwe gel dengê hunermenda şêwekar Neda Welîd êxîn ku bigihete hemû cîhan cihê peywendîdar bi aliyê bijîn hunerê şêwekarî dîsan şik her kesanekî bi karitin ku destê harîkariyê bigihînte vê hunermenda genc ku ew bitir berdewamî bidete karê xwe yê hunerî yê ciwan. Heta xelekeke dî û mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin.